Hadi jara. Savi xirat ne seçara savi. Boşe savi seçara. Seçara. Guda parêtin sen li gama gama ziyaret bikin. Seçara seçara. Daxwazî ku em gudar bikin. Savi spas bu savi abi. Xatirê we Seçara. Xatirê. Selamun aleyküm. Hadi jara. Çanan baş inşallah. Merhaba işte. Şeva kari ve Allah razı olsun. Allah sen de gama benim. Aleyküm. Selamun aleyküm. Hadi jara. Çanan baş inşallah. İnşallah baş. Selamun aleyküm. Hadi jara. Çanan baş. Merhaba, selam, tabat, bereket ve baş başına vedat bey, vedat. خودی ببشه Sadı hatırı Rahatsız kes. Selamun aleyküm. Selam. Baş inşallah. Allah sen de gama ziyaret کرم کنید ترتیبات Em juda parêtin. Em milletê xwe min pirsin. Em te naz dikin. Serçava. Serçava. Daxwazî koçber heye. Sabaş, Xwedê yardımcı ol. Eviya dua dikin. Tera satışa xêrê be. Tera mecbur nekeşin. Önce Xwedê xwe me. Acıdan bak kavat sadar. Eyvallah. Çok razı be inşallah. İnşallah. Baş inşallah. Duayı heye. Millet perişan, ilaç zedene. Kedim yardımcı inşallah. Başkanım hoş gelmişsiniz. Şeref Kolay gelsin. Nasılsınız? Kavat baş bara. Çağır baş başkan. Baş inşallah. Sen Sen mera kerem ki çay kama Estağfirullah ziyaret bikin. Çay mera. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين از Hüda Pari Başkanı Vedat Turgut em gund gund qaza qaza eşîr eşîr belde belde em digerin em hem xwe milletê xwe din fehm kirin ka Hüda Par çi ye dawa wî çi ye armanca wî çi ye û hem jî daxwazî kî solin kî program kî wan hebe em godar dikin İmkanı medebe em wî problemê wê sorunê inşallah em çareser dikin. Hem ser ekrana hem di meclisê hem awakê em bînin ziman. Em bêjin milletê me milletekî oldar e. Türkçülü ve tehkikata zulüm milletê me hatiye kirin. Alimê me hatiye şenixandin, hatiye darixandin, medresê me qedexe kirine, camiyê me kirine tewla hespa, camiye û cami û zanin, ji piştî Mekka Mukerrem, piştî Medîne Munewwer en zêde meqberê sehaba li van memleketan re ji bo wî hewî ev memleket gerek bê naskirin. Bi çi ne bê naskirin? Bi dîndariya xwe bê naskirin. Û belediya namzetin adayên gerek ji vî milletê re xizmet bikin. Maalesef heta niha ev serê belkî 45 salî, belkî 60 salî vî memleketî xizmet nahayê kirin. Ji bo wî hewî em dibêjin em namzetin ji bo xizmeta milletê xwe daxwazî ki we hebe, sorun ki hebe, we hebe, sual ki we hebe, li vê dera tiştê bi başxanê me diqede ew ê pêk bîne inşallah. Tiştê bi qeymeqam û belediye başxanê diqede ew ê pêk bîne. Wan qediya büyükşehir, valî, heta bakanlığı, heta cumhurbaşkanı jî imkanê me hene. Em siyaseta me ku jêr tê gotin müsbet siyaset. Kî tişkî baş bike, kî dibe bira bibe, kîjan partî dira dibe bira bibe, em wan destek dikin, dibêjin bu tiştê ku dikin ji bo milletê me baş e, em li pê we ne. Kî xerabî bike, kî nebaşî bike, kî xizmetê neke, kî diziyê bike, kî heqsiyê bike, kî dibe bira bibe, kîjan partî dibe bira bibe, em li hember wan in, em bêjin veya ku dikin heqsiziyê, ev wî hawî em siyaset dikin, şopînin, wî hawî em di hereket dikin. Yani sonra el kolpin mafın Yani şebeke çi nebiye? Şey ne bu? Düş, kes. Nabi ve Hiç de yapamam. Hiç de yapamam. Aciz görmüyor. İşte me partiya vakit kundê ku em neçûnê nema, milletê ku me dest navê te nema. Lê em hem daxwaziya. Xelaskirina dunya wan û axireta wan dikin û ji bo xizmeta milet jî em dibêjin em jî namzed in. Madem ku partiyek fermî ye û partiyek resmî ye û partî jî dê piştî ava bin heqê wan heye têkeve siyasetê, têkeve meclîsê, tê belediyan bigire. Em jî dibêjin heta niha gelek însan hatine çûne hem li ser mesela belediya li ser mesela siyaseta a genel a am jê tê gotin. Em dê me bişopînin, me guhdar bikin. Înşellah dikarin bê sozê miletê xwe din. Tu carî înşellah em derewa nakin. A duda jî em îxanetê bi emanetê wer nakin. Çimkî madem em beledekî têke distê me emanet e. Em dibin wekîl, wekaleta milet e, ew jî emanet e. A duya wî tiştê Xuda û eslê Xuda gotiye, li ser heqiyê, li ser edeletê, li ser başiyê înşellah em ê bişopînin.